Şêneyên Kantona Cizîr û Reqqayê bi meşên girseyî êrişên li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şermezar kirin. Bi vê girseyê xelkê Hesekê li ber bargeha Koalîsyona Navneteweyî bêdengiya wan şermezar kir. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Şehîd namirin! Rîsala me jî ne ku em hatine li ber deriyê Emrîka em dibêjin kî tu çima li me xwedî derneketî. Em hatine bêjin kî madem Kurd mitefîk bûn, madem Kurda li Bakur û Rojhilatê Sûrî ew qasî li hemberî çeteyên hov şer kirin. Madem hûn dibêjin Kurd, dinya tevahî deyndarê Kurda ye, çima hûn biryarê kuştina Kurda didin? Ez hatime cem Emêrkiya. Em hatine, em dawa heqê xwe dikin. Bine îro ro Emêrkî ji bo çi dey nakin? Ji bo çi dey nakin? Îro ro zarokê me qetil kirin. Jinê me qetil kirin. Kal û kal û pîrê me qetil kirin. Yanî çivê çi qetil kirin? Ciwanê me xwe xwe îtîfazî kirin. Yanî ji bo çi? Ji bo çi deng ji wan nayê? Ji bo çi deng ji wan nayê? Ji bo çi ve dawa li Kurdan dikin? Kurd dawa heqê xwe dikin. Kurd rûnanên. Xelkê Kobanê jî diyar kirin ku gel fedayetî li hemberî teslîmbûnê tercîh kirin û berxwedaniya wan lehengan dê di dîrokê de bimîne. Daxuyanî ji bo raya giştî, Em weke Meclisa Xwendekarê ya Zanîngeha Kobanî bi dilekî ji xemgînî dengê xwe bilind dikin. Em weke piştgiriya xwe ya bêhempa û bê şert û merc ji bo gelê xwe yên li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê radigihînin. Ew gelê ku bi salane di bin êş û zor û neheqiyê de dijî, lê her tim bi serbilindî, rûmet û berxwedanê li axa xwe mayne. Şêneyên Dêrk û Girgêlegê jî bi girseyî helwesta xwe ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nîşan dan û diyar kirin ku berxwedana her sê taxan berxwedaneke birûmet bû. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Şerrew şerrew li ser sera kerem ke wer meydanê Tîro biya û kij me şêre û kij me berxe û berrane Şerrew şerrew li ser sera kerem ke wer meydanê Tîro biya û kij me şêre û kij me berxe û berrane. Di harat, di şare, di bajarekî weke Helebê de Va hevalan 300 kes bûn. 300 kes li beramberî 43,000 çete, li beramberî du dewlet ku navê xwe dikine dewlet ku qaşo hatine ji bo civaka xwe, ji bo stemkariyê, zulmê, desthilatdariyê, îqtîdarê ser gelê Sûrî rakin. Bi heman armancê li kantona Reqqayê jî meşek girseyî hat lidarxistin. Zarokên Zeytûna Efrînê xort. Bi ruh, bi dem, meftîkî asayîş. Ev jî Til Hemîs e. Li wir hate gotin, tiştê ku diqewime ne pevçûnek asayî ye, lê êrîşek li ser jiyan û rûmeta mirovan e.